Zorcaran qeyran û kêmiya panzînê li parêzgeha Duhok sereldaye wayana jî hîç parzîngeheka naftê li Duhok nîne. Ev yek jî di demekê de ye ku li Hewlêr û Silêmaniyê her yek xwediya parzîngehekê ye. Welatiyên Duhok jî di wê bariyê de ne ku ji hemû aliyekê ve xelkê parêzgeha Duhok hatiye piştguh xistin û dibêjin li her parêzgehekê hikûmetek cuda heye. Me jî divêtin heqê me û mafê me ye wek her du parêzgehê dî mesfa bi me bête danan çimkî xelkê me gelek yê bêzar bûy li vê qeyranê de vê eydê de em daxwazê ji hikûmetê dikin ku çarekê bibînin bo vî xelkî Yanî masfayê bêta danan em ji va mişkîlêt panzînê û gazê û va tişta xira xilas bîn. Gelek kêmasî te de hene dû ke yanî piştguh avêtiye ji layê hikûmetê ve. Ez nizanim egerê egerê vê çendê çi ye? Boçî hikûmet xwe li Duhokê nakete xwedan? Meselen li Silêmaniyê hikûmeteka serbixwe di wêrê de heye û li Duhokê û Hewlêrê hikûmeteka dî heye. Bes Duhok bo hemî tiştî piştguh avêtiye. Parlamentarek jî Wezareta Samanên Siruştî bi xemsar zana û civata parêzgeha Dog jî dibêje, Em ne kêmtirîn ji hîç parêzgehekê û bi mafê xwe dizanîn me jî parzîngehek taybet hebe. Lawgeha tiştekî esasî ye ne bes bo ewa Duhokê giring e, bo Kurdistanê hemî giring e. Panzîna Kurdistanê ya Palawgeha Erbîl yan ewa Silêmanê ne bes panzîn bo Erbîl yan bo Silêmanê, bo Kurdistanê hemî ye. Ewa li Duhokê Dê xelkê Kurdistanê hemî fayde jê girt û bi taybet xelkê Duhokê. Xemsariya Wezareta Samanê Siruştî ye û ya bê ye rêka wazih nebû bo palawgeha ev e bû. Bo bo pêzanîn jî renge kemiyeka mezin ya ya berhemê yê yê petrolê jî li parêz ser asê parêzgeha Duhokê tê te întaşkirin û û rewanekirin bo ji derve. Berhendê jî em heqekê xwe dibînîn û neheqiyeke jî ke eger eger ev mesfa li Duhokê neyête danan derheqê xelkê parêzgeha Duhokê de bîtin. Li Herêma Kurdistanê du parzîngehên mezin yên neftê hene, yek li Silêmaniyê û ya din jî li Hewlêrê û rojane jî 3 100 000 litran berhem tîne. Lê li parêzgeha Duhok ku xwediya rêjeyeka zor a berhemînana naftê ye heya niha nebûye xwediya parzîngeheka taybet bi xwe ve. Parlamentar û civat û welatî jî aliyên peywendîdar bi kêmtir xem zanin, bi taybetî Wezareta Samanên Siruştî. Ebdulsemed Rêkanî, NRT, Duhok.